Nesrîn Ehmed Mûsa dayikeke ku xewna xwe pêk anî. Ji refa nehan bi dawî kir dixwaze refa dazdan jî bixwîne. Vegera li xwendinê ji bo Nesrîn ne gaveke derengmayî bû. Ew xewnek kevin ji zaroktiyê ve heta niha pê re bû. Piştî salên xebat û rakirina berpirsyartiyê wê bi piştgiriya keça xwe bi xwendinê re rûpeleke nû vekir. Salan, berpirsyartiyên malbatî û rewşa jiyanî hezkirina Nesrîn Ehmed Mûsa ji xwendinê re qut nekir. Nesrîn 44 salî ye, ji gundê Atêş ê bajarê Hesekê ye. Piştî qutbûna salên dirêj ji xwendinê, bi piştgirî û destekdayîna malbata xwe vegeriya xwendinê. Nesrîn heta refa şeşan a dibistanê li gundê Atêş xwend. Binê hez dikir. Min dixwast ez bixwînim. Ji ber ku pirsgirêkên me hebûn û astengî me dikişand bajar. Yanî me re nikare her bajar mala me li gunda bû. Salekê min sefê şeşa xwend. Min sala dua dîsa qediman min got belkî cam qane bibe. Meselen firset çê bibin dîsa min bişînin medresê. Ez sala bê ez herim. Dîsa kêm salek dijî qediman dîsa firset çê nebû. Wî çaxî zimanê kurdî jî me li malê dibir. Tîpê kurdî wan dibirin. Ez noyê jî hatîbûm hij ji xwendinê dikir. Destpêka Şoreşa Rojava, Nesrîn li gelek deveran a yekemîn jî di rêxistinkirina jinan li Qamişloyê xebat kir. Paşê xebatên din pêk anî, ji ber hezkirina ji bo çanda kurdî di qada çand û hunerê de xebitî. Ez vegeriyam vê derê Firsetê kar, ez ketim kar de. Şoreş dest pê kir, ez hatim, ez rêveberiya jinê PYD'ê bûm li Qamişlo Amman. Şixulê salekê. Piştre min xwest ez herim beşê çand û huner. Nesrîn ji bo naskirin û fêrbûna çand û hunera kurdî piştgirî da zarokên xwe. Ji bo wilo zarokê min jî jiyan me ew ya sefê hîn şeş salî bû. Min jiyan jî kir çand û huner de li Libnanê. Ez wê her du li Libnanê çand û huner de bûn. Dema tomarkirina ji bo xwendina refa nehan a materyalên Rêveberiya Xweser dest pê kir, keça wê Jiyan piştgiriya vegera li xwendinê da dayika xwe. Got van bitaqa te anî ew ji min bêtir ketibû hila çikê de. Ê wextê ku min dî ew qas lehfa wê heye min got xem nake ez ê jî biqedimînim. Mir ştexilî got yadê çima tu neçûyê? Vay îro ez bûna elûm û a fîzya û kîmyayê te çima neqedimandî? Min got hê min got bi Xwedê ji ku zanim jiyan ez nema zanim. Ez dixwazim herim bes nizam. Got yadê tê bê. Ez rastî fikirî min got madam baweriyê jiyan bi min hene feyzane ez ê jî bê baweriyê wê neşikînim. Wek wê baweriya min neşikenand û xwendina xwe kir û bi ser ket. Rabû ez çûm. Di dema pêşkeşkirina ezmûnan de Jiyan dev ji dayika xwe berneda. Weke ku ew bi keça xwe re diçû ber deriyê dibistanê, Jiyan bi dayika xwe re diçû. Tarîx hevdu vedigerîne. Min got wextê ge ez bi ter dihatim sefê niha û li ber derî dimam law îca tê îro eh ji xwe re bine. Wê îro ew bende min bimîne li ber derî. Nisrîna tevî temenê xwe di refa nihan de bi pileyên baş bi ser ket. Kêfxweşiya hevjîn û zarokên wê ji bo wê gelek bû. Jiyan gelkî kêfayê hat. Rastî jiyan piştî gowilo nîvisand ez giriyam. Giriyê min hat min gowilo yanî şiûrkî gelkî gelkî çê bû. Nesrîn ew ê sala bê ezmûnên refa dozdan jî pêşkeş bike. Lê dibêje ji bo domandina xwendinê hîn biryara dawî nedaye.